Silêman dema te xweş be, bi awayekî zindî niha me berê xwe da te, em dixwazin rewşa herî dawî derbarê vê civîna han de hem jî guhertinên û biryarên ku Meclisa Sûriya Demokratîk wê di vê civînê de bistîne çi ne, kerem bik, weşan vateyî. Roj baş Aras bi rastî jî îro civînek berfireh ji MSD'ê de têr daxistin bi hazirbûna hevserokê MSD, partiyên siyasî, kesayetên serbixwe li vê derê ji Bakur û Rojhilatê Sûriyê û Sûriyeyê tevahî jî hazirbûn hene. Bi rastî jî di vê derê de gelek xal tê nîqaşkirin. Rewşa siyasî hate nîqaşkirin, rewşa ku Sûrî nuha tê re derbas dibe û Bakur û Rojhilatê Sûriyê de jî ji xwe nerîna ku kesên li vê derê hazir bûne tê de jî tê bihîstin. Anha jî civîn berdewam e. Ji bo agahiyên bêtir em bigirin Canda Mihemed cigera hevseroka MSD'ê bi me re ye. Dema xweş be. Belê silav û rêz. Ji bo vê civînê em hinekî hûn ji me re şîrove bikin. Lidarxistina wê, armanca lidarxistina wê û tiştê ku niha tê de tê nîqaşkirin û dawiya wê jî encamname heye. Gelo ew ê çi tê de were nîqaşkirin? Belê, ji xwe îro civîna me ya berfereha ya Meclisa Sûriya Demokrat bi hazirtiya hemû nûnerên ehzabên siyasî, tenzîmatên jin ê medenî, fealiyatên îctîmaî û her wiha em bêjin serok û hevserokên partiyên siyasî yê ku cihê xwe di sîwana bin sîwana Meclisa Sûriya Demokrat de digirin. Bi rastî ev civîn em karin bêjin girîngiyeke wê ya gelekî mezin heye ji ber ku di demeke em bêjin dîrokî de demeke em bêjin gelekî giring de ya ku ev qonaxa ku Sûrî tê re derbas dibe qonaxa întîqalî Ya ku pêwîst e ku dîsa nû Sûrî ji nû ve were avakirin, ev civîn tê lidarxistin. Bi rastî wê em bijin nerîna me ya siyasî wê ê nûkirin, em bijin wek Meclisa Sûriya Demokrat bê ji ber ku gelek em bijin guhertinên pir mezin li Sûrî çêbûn piştî dîroka heştê Dîsember ya ku nîzama Be'es li Sûrî hate rûxandin. Ev ê ê nîqaşkirin gelo pêşeroja Sûrî wê çi bê, gelo wek Meclisa Sûriya Demokrat divê î de di vê qonaxa do nû de em çawa gavê xwe bavêjin. Pîlanên me ji bo vê demê de ji ber ku bi rastî jî qonaxeke gelekî giring e, Sûrî ji nû ve tê avakirin. Ev hemû tişt wê îro êne nîqaşkirin yanî divê yanî ji xwe niha jî hê nîqaşat berdewam in, dawiya van nîqaşa jî wê beyaneke xîtamî Ê xwendin dawiya va nîqaşa wek nerîna hemû mukewînatê Mesed, nerîna Mesed lê tiştê heta niha tê nîqaşkirin tekez dike li ser mesela ku divê ev em bêjin mesela diyalogên Sûrî-Sûrî pêwîst e îşrakek ji hemû pêkhatiyên siyasî û civakî di vê emeliya întîqalî de were kirin. Mamoste em behsa Sûreke Sûriyeke nuh, Sûriyeke veguhêz nuh tê avakirin. Çi ji mesedê tê xwestin divê em bêjin di vê merhelê de yan vê merhela veguhêz yanî întîqalî çi ji mesedê tê xwestin? Heme hûn nûnerê ku di bin sîwana mesedê de kar dike yanî çi ji we tê xwestin hûn wek mesedê di vê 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 demî de? Yanî bi rastî piştî ku nîzam ket em bêjin nîzameke nû dest pê kir pêwîst bû ku hemû hêzên siyasî hemû etrafên siyasî îdewa jî roleke xwe birbane hemû mukewînata roleke xwe birbane di avakirina Sûrî de lê me dît hemû gavê ku hatine avêtin çi ji milê îlan destûrî ve bê yên hikûmeta hate avêkirin em bêjin ji alîkî tenê ve hate avêkirin rola me wek Meclisa Sûriya Demokrat Em israrê bikin li ser vê, li ser hîwarên Sûrî-Sûrî ku divê ev hîwar berdewam bê, kongrekî wetenî çêbibe, hemû mukewînat tê de hazir bin, hemû aliyên siyasî tê de hazir bin, yanî bi rengekî teşarukî Sûrî were avakirin. Ji ber ku rastîkî li ser erdê heye ku Sûrî dewleteke pirreng e, gelek mukewînat tê de hene. Pêwîst e ku ji nû ve Sûrî were pênasekirin, were tarîfkirin, her kes cihê xwe di avakirinê de bigire, jin cihê xwe di avakirinê de bigire. Lê bi rastî îro zêdetirî neh meha ye em dibînin mixabin hemû gavên hatine avêtin ne ne gavê ser rêya rast in. Spas ji bo serketin. Belê Aras bi kurtasî ev ku civîna mesedê îro li Hesekê dar dixe ji xwe aniha gelek axaftin tê kirin yan jî em bêjin mudaxala tê kirin ji bo rengbûna. Vê civînê dawiya wê de jî ew ê encamname derkeve ji bo MSD û ji bo Sûriya giştî. Ji xwe wek mêvana min jî got Sûriye di roleke nuh de derbas dibe, di merhelak nuh re derbas dibe. Hemû kes divê ku rola xwe hemû pêkhatiyên Sûriyê rola xwe divê Sûriya nû de bibînin. Belê Aras. Belê nûçeganê me Silêman Tewîlî gelekî spas hem ji bo te hem ji bo mêvana te ku we agahiyên di derbarê vê civîna Meclisa Sûriya Demokratîk ya li bajarê Hesekê bi me re parve kirin û ev agahî dane me.